Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Enbiya ayeta 58. Dîsa di behsa Îbrahîm pêxember de û Îbrahîm pêxember ji qewmê xwe re û ji bavê xwe re got, Hûn çima îbadet ji Allah Teala re nakin? Ev çi heykelê va serok û mezinê we ne? We çavê xwe de we mezin kiriye hûn ji wan re îbadet dikin. Gotibûn wela me bav û kalê xwe hal û dîtiye em ji ser şopa bav û kalê xwe. Îdî Îbrahîm pêxember ji wan re got ku hûn jî û bav û kalê xwe hûn e di rêşaşîtîke eşkere de ne. Rabbê we ne kesîkî dî ye ji Allah pê ve, Rabbê erd û asîman e. Kê erd û asîman xuliqandibin, Rabbê we ev e. Ew ê ku erd û asîman ji tunebûnî çêkiriye, dibê ku hûn wî ji xwe re bikine Rabb. Mana Rabb yanî ku hûn jê re îbadet bikê, taet bikê, teslîmiyetê bikê û ku wellahî, tellahî ez qesem dikim bi Allah Teala ez ê piştî ku hûn çûn ez ê pîlanekê, ez ê li serê van îlahê we Ez ê pîlanekê çê bikim piştî ku pişta xwe dawa. Rabû çi kir? Îbrahîm pêxember çû fecealehum cuzazen. Piştî ku evana çûn di rojeke wa ye weke îdekê hebû, cejneke wa hebû. Çûne cejna xwe, Îbrahîm pêxember jî çû nav wan heykelê wan, mabedxana wan, fecealehum cuzazen, tev hûr û hêran kir. Ew heykelê wan kesan tev hûr û hêran kirin, îlla kebîren lehum, îlla yekî way mezin, heykelekî way mezin bû, ew dest nedayê da. Tavr. Bistoyî ve daleqan ji bo çi? Leallehum îleyhî yercîûn di hêviya heye ku pey re li wî vegerin. Yanî bibînin ku vaya çi bi wayî dî bi we û tişek vî nehatiye û lê vegerin. Qalû wate ku êdî hatin dîtin ev ecêbe ha haylo kê ev pûtê heşkandina kê ev heykelê heşkandina heykelê serok û mezinê wan in kirine îlahê xwe kirine rebbê xwe kê wilo li wa kir? Qalû ji ev re gotin, Men fe'ele haza bi alihatina? Kê ev tiştê henê bi îlahê me kiriye? Yanî kê ev li serê îlahê me ev tişt aniye? Innehu leminez-zalimîn. Muheqiq ê ku kiribê ew ê ji zalima ye. Ê ku ev tişt anîbê serê îlahê me ew ji zalima ye yanî neheqî kiriye. Yanî qedr û qîmet nedaye. Îlahê me. Zulm çi bû? Yanî dibê di heqê yekî nediyê de. Ê dibê heq ji îlahê me re ye. Yanî serok û mezinê xwe, taxûtê xwe dikine îlahê xwe. Ê wadê got ew jî weke wa îbadet ji taxûtê wa re neke dibê naxwe te neheqî kir. Yan jî te zulm li xwe kir tê ceza bibînî. Zulm ew e ku tu heqê Allah Teala tu nediyê de. Yanî heqê Allah Teala tu ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesan. Îbadet ji Allah re nekê, şirîka ji Allah re çêkê, ev zulm e. Je pirsîn ev kê wilo kir? Qalû gotin, jev re gotin, Semî'na feten. Got me xortek bihîstiye, ewî xortî yezkuruhum Behsa van îlahê me dikir, yanî seba wan dikir, wan eybdar dikir, kêmayî û qusûr ji wan re çêdikir. Yuqalu lehu Îbrahîm, Îbrahîm û ji wî xortî re dihate gotin Îbrahîm. Yanî xortekî bi navê Îbrahîm behsa van îlahê me dikir. Yanî Îbrahîm berî ku herê wan pûta bişkênê, serokê Wan, taxûtê wan, heykelê wan berî ku herê bişkênê, beriya hingî gelek cara behsa wan kiribû, seba wan kiribû, eyb û qusûrê wan anîbû bîra wan ku bê avana bi kêrî îlehtiyê nayên, bi kêrî rebbîtiyê nayên. A ji vê dirê fêm kirin ku hebê nebê wî kiriye. Lewra kê heta niha behs kiribê, dev avêt bê wan, Ê naxwe wî ew şikandina. Ha naxwe ji vê dirê hate fêmê. Em Misliman jî welew got zemanê şikandina taxûta û pûtê wan, heykelê wan nehatibê jî divê ku em behsa wan bikin. Hey divê ku em behsa wan bikin. Ha bi dev behsa wan bike, behsa batiltîya wan, dalaletîya wan, rêşaşîtîya wan, behsa zulma wan û şirka wan, kufra wan, behsa pîsîtî û xirabîya wan bike, lê êdî zemanê şikandinê kengî hat, kengî Allah Teala êdî levanî muêser kir êdî tê wan bişkênê jî. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam jî wilo bû. 13 salan li Mekkehê bû. Çawa pêxembertî jê re hat, di 40 salî de çawa bû pêxember, deva avêta îlahê wan, pûtê wan, Lat û Menat û Uzzayê wan, dînê bav û kalê wan, ew muşrikê Mekkehê darûnedwaya wa, got bav û kalê xwe, aqilmendê xwe, diriya wan hat, got avana aqilmendê me ne, Pêxember aleyhisselam got win awana bêaqil in. Tê heta hatine cem Ebû Talib, cem hatine cem apê pêxember ya got biraziyê te, got sefeha ehlamena, got aqilmendê me, hişmendê me, şehrezayê me, zanayê me kî hebûn, ehmeq dê nîşan dan. Dibê wana bêaqil in. Ê rast e bêaqil bûn. Kesê ku ji Allah Teala re îbadet neke wana bêaqil in. Aqilê xwe naşixulînê. Înca Pêxember aleyhisselam devtabêta îlahê wan dînê bav û kana lê belê li hewşa Kabeyê mesela pût hebûn, di nava Kabeyê de heykel hebûn, 360 heb li dora Kabeyê heykel hebûn, Pêxember aleyhisselam wan nedişikand. Lewra hê Allah Teala emrê wî nekiribû. Negotibû wa bişkêne lê belê gotibû deb bavêje wan. Devtavêta wan, behsa wan dikir, seba wan dikir, eyb û kêmayî û qisûrê wan digotin. Lê belê niha ne zemanê şikestinê bû. Ne zemanê şikandinê bû. Kengî zemanê şikandinê hat, êdî wê bişkênê. Di fetha Mekkeyê de piştî heşt salan, di fetha Mekkeyê de piştî ku hicretî Medînê kir û êdî hat piştî sala heşta de Allah Teala Mekke fetih kir. Êdî Pêxember aleyhisselatu vesselam wilo weke kopalekî şivekê di destê wî de bû û digot Ca'el heqqu we zeheqel batîl innel batîle kane zewqa hema got şiva xwe hê nêzîkî wan nekirî ew pûtê ku di erdê de çikandibûn tev diqulibîn diketin. Heqî hat û batil çû lewra dema ku heqî hat batil ew ê herê. Aha. Êdî em jî Em ê de bavêjine taxûta, bavêjine va partiyê siyasî, bavêjine qanûn û nîzamê wan, şirka wan, kufra wan, necaseta wan, qirêjtiya wan, genîtiya wan, dalaleta wan, kufra wan, nebaşiya wan, zulma wan. Em ê behs bikin. Em ê behs bikin. Lê belê niha em naçin naşikênin. Qeweta me niha pê nakeve. Ew dewleta me îslamî nîne. Ew qeweta me nîne. Kengî dewleteke îslamî Allah Teala kire nasîb, em ê êdî wan qanûn û nîzamê wan, wan anayasayê wan, wan layîqliqê wan, wan demokrasiyê wan, wan komûnîzmê wan, wan sosyalîzmê wan, heykelê wan, wan pût û senemê wan, sembolê wan, em ê înşallah wa jî bin linga dixin em ê wa weke bavê xwe Îbrahîm pêxember, weke bav serokê me Muhammed aleyhîsselatu weselam pêxemberê me, em ê wana hûr û hêran bikin, em ê bişkênin heta roja wa werê. Ca'el heqqu we zeheqel batîl. Got heqî hat wê batil çê. Çima niha batilê wan naçin? Lewra hê heqî nehatiye. Exleb alimê me hevalbendê wan in. Li dora va partiyan e. Her partiyeke siyasî hinek alim nin. Ayetfiroşî û ayetbeşîrî bel'em li dora wan in. Wê batilîtiya wa di rengê heq de didine nîşandan. Êdî lo malê nayê. Lê belê wê bi izna Allah Teala wê heq bi ser kevê. Wallahu mutîmu nûrîhî, wê Allah Teala nûra xwe timam bike, welew kerîhel kafîrûn, welew kerîhel muşrîkûn, kafir nexwazin jî, muşrik nexwazin jî, bibehecin jî, bipeqin jî, biteqin jî, wê Allah Teala wê nûra xwe, dînê xwe temam bike. Heqî wê rojekê were. Heta ruhê cîhadê di misilmana de hişyar bibe. Wê çilo li mêj û rojî fehm dikin zanin, heta ku cîhadê jî fêhm nekin ev îş safî nabe. Divê ku cîhadê fêhm bikin. Lomanê kafira ewila ewil em ji nimêjê û rojiyê û ji hecê dûr nekirin. Em ji çi dûr kirin? Ji cîhadê. Cîhad rakirin. Weya ku bê cîhad tune ye. Cîhad bi nefsa xwe re, bi şeytan re, bi dilê xwe re mucadelê bike ev cîhad e. Cîhad heta kafir newin bela xwe li te nedin tu bela xwe li wan nede. Na ne wilo ye. Û ji xwe vayê kafir bela xwe li me din jî misliman a dixew dina. Ev sed sal e kafir ser serê me ji herbê nemane vala herbê û qetlîamê kuştinê na me de dikin. Va kafir me re herbê dikin ya ma re herbê nakin. Em ê cîhadê bikin ne ji bo yî ku em kafira bikine musliman. Na, la îkraha fi dînî, di dîn de kotekî nîne. Yanî em cîhadê dikin ne ji bo em kafirekî bi zorê bikine musliman. Em cîhadê dikin ji bo ku otorîte, yönetim, rêveberî bikeve destê şerîeta Allah Teala de, bikeve destê misilmana de. Otorîte, yönetim ne destê kafira de bê. Yönetim, rêveberî di destê misilmana de bê, destê îslamê de bê. Qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala bê hakim. Çênabe ku li ser erda Allah Teala tu bixwê vexwê, ava Allah Teala, taam û fêkî Allah Teala tu bixwê vexwê, oksîjena wî tu bidê û bistênê û tu herê Tu ji taxûta re îbadet bikî, tu înkara Allah Teala bikî, tu ji xwe re qanûn û nîzama çêbikî. Allah Teala vê qebûl nake. Yê ehlul kîtab weke filo û yehûdiya di nav me de cizya xwe bidin, em ê musade bikin bila ser dînê xwe bin. Lê vanê kafir, mulhid, muşrik weke ateîsta, komunîsta, sosyalîsta, laîka, demokrata, êzîdiya, yehûdiya yan ne yehûdî, hîndûîzma, konfîçîzma, muşrik, laîq, demokrat evana ya wê misliman bibin û yan jî em ê wa bikujin ware herbê bikin. Qalu jevre gotin fe'tu bîhî ka herin wî bênin ew xortê gotê gotin navê Îbrahîm û dev tavê te van îlahê me ka herin wî bênin ala e'yunin nasî li ber çavê însana wî bênin bila ew jî bibine şahid le'ellehum yeşhedûn di hêvî heye ew jî bibine şahid li ser kirina wî Wa tiştê ku bi îlahê me kiriya. Wî anî. Qalû gotin jê re, Eente feelte haza bi alîhetîne ya Îbrahîmo, ey Îbrahîm! Te ev tişt bi îlahê me kir, te ev tişt anîne serê îlahê me. Qala, Îbrahîm sekinî, yanî sekit, yanî ne got min nekiriye, got bel feelo kebîruhum, got ew ê mezinê wan, haza. Evî pûtê wayî mezin ev tişt kiriya. Fes'elûhum, herin jê bipirsin, în kânû yentîqûn, heger xeber didin. Heger bira fahm dikin, xeber didin, herin jê bipirsin. Ê xeber nadin. Ferece'û îlâ enfusihim, îdî ew milet li xwe vegera, bi hev re xeber dan, lem mêze kirin. Ferece'û îlâ enfusihim, tefekur kirin. Feqalû gotin innekum entumuz zalîmûn. Jev re gotin. Yani wilo dilê xwe de tefekur ya wala got ev kevir ev heykel yani fam nakin. Feyde û zerara wan nîna. Yani eva ku em ji wan re îbadet dikin em e neheq in. Em e zalim in. Wilo jev re gotin. Lê dîse jî li xwe nenehan, li xeletiya xwe muqir nehatin, îqrar nekirin û ji xeletiya xwe nevegeran, suma nukîsû ala ruûsîhim ser serê xwe yanî li ser kufra xwe vegeriyan dewam kir. Yanî fikirîn ji xwe re. Warê wela rast e. Evana tu feyda wan nîne, tu zerara wan nîne. Em çima ji wan re îbadet dikin? Yaw ev Ji xeyrî Allah Teala te îbadet ji kê re bikey? Ne roj, ne heyv, ne stêrik. Însanekî weke te yaw çi feyda wî heye? Ew însanê weke te tî dibê, birçî dibê nikarê bixwe. Nexweş dikeve nikarê feydekê li xwe bike, nikarê zerarê ser xwe bide alîkê. Dimirê, xewa wî tê, birçî dibê. Welhasil tuwaleta wî tê nikarê xwe negirê, xwe bigirê. Yanî welhasil kelam feyda vî însanî ji wî re nîne. Yanî win wî muhafaza dikin. Yanî serok mezinê dewleta win wa dikine Rebbê xwe îlahê xwe win wa nobetê li wa digirin. Ma ma ew serok feydê didê te. Win cundun lehum muhzarun. Win esker ne li dora wî û nobetê lê digirin. Yanî Allah Teala me diparêzê. Allah Teala avê didê me, oksîjenê didê me, em xuliqandina. Allah Teala kaînat Şev û rojê ji me re çêdike, musexer kiriye kaînat. Ya ma ev însanê weke te, feyda wî ji wî re nîne. Kêrî xwe nayê, wê çi feydê bidê te? Tu çawa jê re îbadet dikê? Tu qanûn û nîzamê wî tu ser qanûnê Allah Teala re tu digirê. Leqed alimte ma haula yentiqun. Êdî ji ev re gotin, Got, ma ne tu jî zanî ey Îbrahîm ku avana xeber nadin. Çawa te emrê me dike tu dê herin jê bipirsin. Ê yaw hey wekî gowlê ya. Îdî qale Îbrahîm ji wan re got, Efete'budûne min dûnillahî? Naxwe ji xeyrî Allah Teala çawa hûn îbadet dikin ma la yenfe'ukum şey'en ê ku tu feydekê li we nakin we la yezurrukum û tu zerarê nadine we. De heydê. Ev serok û mezinê we kî dibê bila bibe. Ya hûn tî dibin, hûn birçî dibin, hûn feqîr dibin, deynê we çê dibin, zalim tên we dikujin, ka serok û mezin çi ji we dikin? Haydi. Ey terefdarê va partiya. Ka serok û mezinê we çi ji we re kirine? Ji xwe serok û mezinê we ev bela anîne serê we, we ji riya Allah Teala we dûr kirin. Hûn pey wan çûn. Ay dî Allah Teala jî mezin e zalima musalatî ser serê we dike. A vaya ka çi ji we re dikin? De bila we ji destê va zalima we xilas bikin. Ji xwe wan li dinyayê berê we da vê zulmê jî û li axiretê win û serokê xwe bi hev re îdî hûn ê hene cehenemê. Uffin lekum ve lima te'budune min dunillahi. Ez ji we jî û wayê ku ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re îbadet dikin ez ji wan aciz im. Ez nefret dikim ji wan. Uffin lekum ve lima te'budune min dunillahi. Ve lima te'budune min dunillahi.